وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كتاب خدي تعالى قرآن كلام خدي تعالى. Em ser hinek ayet bisekinin me'nî wê de bifikirin gelê misilmanan. Em gî dixwazin xwedî cinnetê bin, ew cinnetê ku Rebbil Alemîn hazir kirî ji îbadê xwe re. Ji kîjan îbadan re Xwedê Tealan cinnet hazir kiriye? Wa sîfetê wa însanana Xwedê Teala me re di Quranê de dibêje, însanî ku va emelan bike, vî karî bike, va sîfetana tê de hebin, wê di vê cinnetê keve, ew cinnetê Rebbil Alemîn Xwedê Teala jî re hazir kiriye. Sîfetê wa însana çi ne? Kî ne ku ew wê cinnetê de Xwedê Teala îkramek ji wan re hazir kiriye? Tiştekî pirrî çelengî şebab ji wan re cinnetê de hazir kiriye. Xwedê Teala me ji wan bike înşeallah. Ew kî ne? Xwedê Teala sîfetê wan bi me re dibêje. Innel însane xuliqe helû'a. Însan çêbî hace qîmetê tiştan zanê. Yanî tu mehî dike. Tiştî ku Xwedê Teala dixwaze jî nake. Dûm tu mehê nefsê xwe dike. Ve îzâ messehul şerru cezû'a. Xwedê Teala dibê hinek însan hene ve ê Xwedê jê hez nake. Pê re kê sîfetê ku ê hane cinnet ji wan re hazir kê kî ne? Xwedê Teala ji kê hez nake? Ew însanî ku tu mehiyan dike. Ew însanî ku kete halekî teng. Ew nisixekê pir aciz dibe, pir rehesiz dibe, teng dibe. Bînî ku qarşî emrî Xwedê Teala ya Reb tu çira me wan dikî? Va însana Xwedê jê hez nake. Vana Xwedê ji wan hez nake. Bes hinek hene Xwedê ji wan re cennet hazir kiriye. Xwedê ji bas însanê sîfetê wanî tê de jê hez nake. Ew ê tim mehiyan dike. Got siqintiyak û mişkelak tiştek ser de hat teng bû. Razî nebû bi emrê Xwedê Teala. Sebir nekir, aciz dibe, rehesiz dibe, teng dibe, Xwedê Teala dibê ez ji va însana hez nakim. Bes dibê hinek îbade min hene. Got çi bi ser wan de tê? Siqintiyak, derdek, feqîrî, xizanî, nisaxiyak sebir dikin. Îllel musellûn. Îhane nimê xwe duzgûn dikin. Di zemanî nimê de dikin. Nimê xwe bi ser naxin. Wellezîne hum ala salatihim daîmûn Xwedê Teala dibî. Îhane daîm nimê dikin. Dûm nimê xwe naterkînin. Ne bes înan dikin, ew îdan dikin, ew şevê melûm dikin, rî înê dikin, va tişta tune. Na. Ewana hace pênc wext nimê xwe hene. Zemanî nimê zemanî nimê de dikin. Bi ser naxin. Ne karî wan, ne îşî wan çi hebe ku wextî azan ban dike Allahu Ekber gî diterikînin. Nimiya xwe dikin bana Rebbê xwe dikin. Xwedê ji van însanan re cinnetek hazir kiriye. Cinnetê ku îkram ji wan re hazir kiriye. Bînî ku yek tê dibe mîvanê me, 40 mal hebe, ew çi hebe tu jê re hazir dikî îkramê dibî filên kes em ji îkramê kûr kirin. Va zorbûna însanan e. Lê ku yekî rindiyê bike ji Xwedê Teala re. Yekî emrî Xwedê Teala wînê şûnê, Xwedê îkramek jê re hazir kirî dibî, ne çavan dî, ne guhan bihîstî, ne tê balî însên. Îkrameke pir e gelê misilmanan. Ew însanê ku cinnet ji wan re hazir bûyî kî ne? Wellezîne fî emwalihim heqqun me'lûm. Ewana ku malê Xwedê dayî wan. Leno mal malê Xwedê Teala ne ê însên e. Rizq Xwedê Teala ji te re dişîne, mal malê Xwedê Teala ne. Îhanî malê xwe de sedeqan derdixe. Lissaîlî wel mehrûm, ewî ku yekî te re dibê bûyî Xwedê Teala hinek tiştekî min de. Însan hê ku wextê dibê bûyî Xwedê, sebî xatirî Xwedê, sebî vê kilmê îsan dide wî însanî. Çira li eno sebî xatirî Xwedê Teala ne. Wellezîne fî emwalihim heqqun me'lûm lissaîlî welmehrûm. Îhanî di malê wî de heqekî xwe derdixê, perena xwe didê. Ji însanî ku jê pirs kirî û hinek hene jî feqîr in, fedî dikin ji kesî bixwazin. Halê xwe yê tengê xerab e, bes însan wan nas dike, însan sedeqan û rindiyê bi wan re dike. Îhanî pirs dike wile dibêje û nebêje jî dide wan jî. Wellezîne yuseddiqûne biyewmiddîn. Ew cenetê ku Rebbil Alemîn hazir kir ji însanê ku îman bi Xwedê Tealan anî. Leno ku îman te bi axretê anî tê nimê xwe dorxi bikî. Te îman bi Xwedê anî tê merhemetê li însanî feqîr û mihtac bikî. Te îman bi Xwedê Tealan anî ti ti mehê nakî. Te îman bi Xwedê Tealan anî û siqintiya ku derdek ser te de hat tê sebir kî. Tê zanibê va dinya ye, va dinya jî rehetî lê te ne gelê misilmanan. Û pê re ya Rabbî wellezîne hum min ezabî rabbihim muşfîqûn ew ê ku emelê salih gî kirine. Çi emelî salih bê, rûcî bê, nimî bê, sedeqe bê, zikî xwe gî didin û tîza ji ezabê axretê ditirsin. Tîza dibê lê ku ji me qebûl nebe, ya Rabbî tu ji me qebûl bike bi merhemet. Tîza ditirsin qiyametê. Nabîn walla me va gî kirî em e biflitin. Lê dibê Xwedê Teala ku ji me qebûl neke. Dibê ya Rabbî tu ji me qebûl bikî. Vê rindiyê em gî dikine ya Rabbî û tîza tu mehê te dikin û tîza ji arê cehennemê ditirsin. Wellezîne hum li furucihim hafizûn. Ew cenetê ku Xwedê Teala hazir kir ji însanan re hinek jê ne narin zînekarê nakin. Haşa nêzike zînekarê nabin. Leno zînekarî Xwedê heram kirî ewna jî nêzikê nabin dûrê dikevin gelê misilmanan. Xwedê Teala tiştek ji însanan re helal kirî. Pirê te ji te re helal e. Ema dibê Xwedê Teala dibê xeyrî pirê te hineke dinê te herî dereke dinê zînekarî bikî ewna sinirî Xwedê Teala derbas dikin. Ewna taximê Xwedê Tealan derbas kirî, Xwedê Tealan ezabekî pir ji van re hazir kirî. Got heger jî tu nêzike zînekarî nebî, dûre tiştî Xwedê heram kirî, Xwedê ji te re cinetek hazir kirî gelê misilmanan. Ew cinetê hazir kirî ji kê re? Wellezîne hum li emanatihim we ehdihim raûn, Ewî ku yekî emanetek danî cem te. Yanî pere ne danîne cem te. Ey tişt danî cem te. Ew şorek bi te re kir ku kesî re mebêje va jî emanet e. Te emanetê wî tu hacê hebûyî û te emanetê xelkê jî re vegerand jî. Vana Xwedê emanetê Xwedê Teala cenetê dide wana gelê misilmanan. Ê çiqasî însan vî zemanî ne emanet pê dibe û ne sîqet pê dibe. Pir însan hene dibê ke kê emane emîn bibîye. Kesî emîn vî zemanî nemaye dibê. Xwedê Teala dibê Xwedê emîn be. Emîn be ez jî ceneta mişter re hazir kirî emîn be. Ku kesî tiştek danî cem te, sîqetek bi te kir, qasî wê emanetê derkeve gelê misilmanan. Wellezîne hum li emanatihim we ehdihim Ew ê ku ê hane emanetê xwe qasî emanetê derketin û ew ê hane sozî xwe dayî qasî sozê xwe derketin min cinete ji wan re hazir kirî îkramek ji wan re hazir kirî cinetê de. Û çiqasî însanên vî zemanî soz ne didin xwe pê re ber sozê xwe ba didin. Va jî sîfeta munafiqînan e. Sîfetê munafiqînan emaneta xwe tune, sîqeta xwe tune, sozê xwe jî xwe ji ber sozê xwe ba didin. Xwedê Tealan ê werga dibêje munafiqan e, ema ê hanî ku hace emanetê hebe. Emanetê xelkê deyne ku hace sozê xwe jî hebe sozê xwe wine şûnê Xwedê Tealan ceneta Rebbil Alemîn jê re hazir kirî. Wellezîne hum bi şehadatihim qaîmûn Ew însanî ku şehdelixê wextê wî xwestin şehdelixê xwe dorxi got. Ku bavê xwe bê, birê xwe bê, ji eşîretê xwe bê, ji kî bê? Heqî şûr kir, hêlê kesî negirt, hêlê heqê tenê girt. Wî hane me gotî wextê nimî, zemanê nimî, tam zemanê nimî re dikin û hace nimî xwe hene, ne wextekê dikin yekê berra didin, nîvro dikin esir nakin, ew yasiyan nakin pê giran e, ew sibê nakin pê giran e, Vana Xwedê Teala dibî haca wana hebin. Îhana Xwedê cinnetê, îkram ji wan re hazir kirî, ew îhana nimî xwe duzgun dikin gelê misilmanan. Duro wextê re dikin. Duro zemanî nimî re dikin. Haca nimî xwe hene. Haca nimî xwe em hebin, pê Xwedê Teala cinneta xwe ji me re hazir kir gelê misilmanan. Enbiya an gişkî Nesîhet û şîret li milet dikir. Belaş bû, bê pere bû. Digot milet min hûn çira şîretan hez nakin? Milet hûn çira însanî ku şîretan li we dike hûn şîretê wan ra nakin? Em qarşî vê şîretê em li we dikin, em tiştekî ji we naxwazin. La nes'elukum ecren. Ecir dibî pere em ji we naxwazine. Yek gulcem îsîn îşekî dike ti perê wî didî kî, heqê êmegê wî didî kî. Ema enbiyaan dibî em va şîretan li we dikine bê ecir, bê tiştek. Hûn tîza qebûl nakine. Milet min hûn çiqas ku însanî ku şîretan dike hûn ji wan re hesiz dibin. Însan hê werga dibêjî. Însan jî pir jî hê ti şîretan dikiye, rê xêre dibêjiye, kitabê Xwedê Teala dibêjiye, tîza qarşê wa însanan derdikevê. Çi tê te? Çi hate te? Kê çi bi te re got? Va xirade, va tiştê li cem me ye. Te ecibandî. Te bînî te xwarê tê bibî. Ku te nekirî jî here. Biterkîn û here. Ti darî miheleke dinêrî. Cilê ji te re dibin, tiştî ji te re dibin, ti dikirî û darî. Ema ku ji te re nebûn ti deşê dikî darî. Va jî a me ye. Va jî riya me ye. Em jî dibêjine ku î şorê me hez kirî wê guhdarî kin. Î ji heqê hez dike wê guhdarî kê. Ema î hez nakir deşêke û here. Yaziya meke. Şorê xerab meke. Ku heger tu çi bikî rê qiyametê li ser te şehde bê. Ew yazê tu yazmiş dikî. Ku xêrê da be xêr ji te yazmiş dibe. Ku te nerindî yazmiş kir, nerindiya te ji te ra dîmnê. Ma tê nemirî. Ku tu ketî qebrê jî tê hesabê xwe bibînî. Enbiya an rêya Pêxember aleyhî selatu weselam e. Rê enbiya an roke rê çetin e. Kî dawê rîsalê dibê va mesajê enbiya an e. Dawê teblîxê bike kê zor bîbne bînê. Yanî însan gişkî kê zorbûnê re derbas bê. Pir hene wê dalgan jî bi te bikin, şoran ji te re bikin. Bes gil cem Xwedê Teala niyaz miştibê tiştek li boşê nare. Xwedê gî yaz miştikê, heger te rindî kir te ji xwe re kir, te xerabî kir ji xwe re kir. Însan jî pir hene, Xwedê Teala di Quranê de dibêje me re, ewna dixwazin nûrê Xwedê Teala, ne nû dînê Îslametê nûr e. Kê nûrê bi devî xwe vemirine. Nûr bînê royê ye. Însan gişkî bira war pife royê kê. Ma kanin royê veşêrin. Ma kanin royê vemirînin. Nikanin. Îslamet jî kê wergavê gelê misilmanan. Bînê royê ye kes nikanê vemirînê. Bes însanekî haşe ji nutfakê gemarekê çê bîye ne rindî û xerabî dikê. Û nizanê ji kê talî di erdê kevê, di bin herî kevê, herî ser bibê û hesab jî pê re bibê. Fe Xwedê Teala me neke ji însanê xafil. Ewî ku dinê de difikirê fikra wî bê tiştek li wê dinê tune. Dikeve xefletê, dikeve heqî milet, dikeve heqî Quranê û heqî Pêxember aleyhî selatu weselam heta darê diyarê qebrê. Wê di qebrê de bêje, Ax herî bi serê min be min çi anî serê xwe. Poşman bibe, poşmanî xwe jî fayde nake. Poşman bibe wê bê Rebbî, Rebbê min tu min vegernî dinyayê. Got min qurf û dalxe bi Quranê û qiyametê dikir ya Rebî ez nakim. Tobe be ya Rebî vegera te ji li dinyayê nema. Xwedê dibî heger tu vegerî dinyayê tî vegerî nerindî û xerabiya xwe yê berê bikî. Fe însan heqî bibîsê û heqî hûnê şûnê. Got heger te 20 û te heqî nanî şûnê Xwedê Tealan dibî jê hinek hene guhê xwe hene, çavê xwe hene, zimanê xwe hene her tiştî dibîsin, dibînin bes heqî qebûl nakin Xwedê Tealan dibî haşê ewna ji heywanan wêdatir in. Ji heywanan wêdatir in. Însan ji bo şê çê nebî, însan ji bo şê natê dinyayê. Xwedê Teala di Quran dibî wema xelaqtul cinne wel înse illa liya'budun Min îns, însan çê kir, cin çê kir pî Rebbî xwe nas bikin û îbadetê jê re bikin. Ku heger jî me li dinyayê bes xwar û vexwar û raketin, ne îbadetek û na taetek, haşa însan û heywan bînî hev dibê. Fe Xwedê Teala jî însan Weleqed kerremna benî Adem me însan kerametek dayikî ûdek dayikî, bes însan bi destî xwe ûdiyê xwe li cem Xwedê Teala çêdikê, însan jî bi destî xwe xwe bî ûd dikê. Ku heger te va mîjî xwe şixuland, te Rebbî xwe nas kir, tu li cem Xwedê Teala ji melaîkan çêtir dibî. Ku heger jî te va hişê xwe neşixulandin, te Rebbî xwe nas nekir, tu ji heywanan wêdatir dibî. Va kitaba Xwedê Teala Xwedê di Quranê de wanî dibêje. Heger îr Rebbî xwe nas bikê, li cem Xwedê Teala qedr û qîmet e, heger jî ku Rebbî xwe nas bike tu bî ûd û bî qîmetî ne li dinyayê û ne li axretê ûda te heye. Wextî însanek bi însanekî re şorê dike, ku wextî bî ûd e piştî xwe bi te dike tu yê wqas ûdê min nekişandî. Lê em kê li huzûrê Xwedê Teala çi bêjine gelê misilmanan. İnşallah Xwedê Teala ecrê me beyne qiyametê. Ecrê me bîna ku enbiya an gişkî digot em tiştekî ji kesî naxwazin in ecriye illa alallah. Ecrî me li cem Xwedê Teala ne inşallah. Dibî innallaha la yudi'u ecre men ehsene amele. Xwedê Teala îmegî kesî hêj nake ew ê ku rindiyê dikin. Ew ê ku rê xêrê de darin. Fe Xwedê Teala me ji wan bike înşeallah. Û îxlasê nesîbê me ke. Ino ya Rebbî va we'zê em dibêjin, va tiştê em bela dikin sebê xatirî te be ya Rebbî. Ne ku kes pê methe me ke û ne kes pê tiştekî me dê. Xwedê Teala me neke ji însanê xafil. Bike ew ji însanê Ku ji Xwedê û pêxember hez dike, ser riya heqî da rê û rindî nê mileta bela dike. Fe Xwedê Teala me ji wan bike înşeallah. Û ve însanê ku ya zê xerab dikin, ku tiştê xerab jî dibêjin, ku ser rê şaş in Xwedê Teala wan îsleh bike, çê bike hûnê ser riya Quranê û sinetê. Eno riya însan li vê dinê xelas nabe, Heta ku tu têyî ser Quranê û sinetê. Fe ya Rabbî tu me bikî ji însanê ku te Quranê de methe wan kirî. Ellezîne yestemi'ûne el-qewle feyettebi'ûne ehseneh. Î kelamê Xwedê Tealan dibîsê, î sinetê dibîsê û li pê darê me ji wan bikê înşeallah. Û Xwedê Tealan got vay di heqî me de şaş dibin. Vay di heqî me de şorê dikin, vay ya zî xerab dikin, Xwedê Teala wan îslah bike. Em tiştekî nabêjin. Le'no dînî me, dînî me de layiq e em xwe nabînin ku însanekî xerabî ji însê re kir, însan xerabê bi xerabê vegerînê. Însan kê xerabî bi rindî vegerînê. Xwedê Teala dibê idfe billetî ehsen ku eger yekî xerabî bi te kir, Ti rindî jî re bike. Fe Xwedê Teala exlaqê me bîne exlaqê Quranê bike, bîne exlaqê Pêxember aleyhî selatu weselam bike û Xwedê êhanî ji me guhdarî kirî û ya zê xweş ji me re dike bînê xwe yê xweş ew cineta xweş. Ji me re hazir kirî cî me wan giyan kê înşaellah. Va yazî em yazmîş dikin î destekê didê me. Î yazî kelamê xweş yazmîş dikê va şehde jî re rî qiyametê. Ino tiştek dest min tune ya Rebî bes însanê ku min dî rî heqî rabane miletikê min ew destek da wî ya Rebî. Ew vîdeo wî bela kir ya Rebî. Va bi dest min derdikeve ya Rebî. Her kesî gor neytî wî Xwedê Tealan didî kê. Fe Xwedê Tealan jî gor neytî me bi me dê jî înşaellah. Her kesî gor neyta xwe wê bibe înşaellah. Weselamu aleykum werehmetullahî weberekatuh.